Di xwepêşandanên îro yên Mehabatê de çar kes hatin kuştin. Nêvroya îro hêzên polîsên Kelantergeha 11 ya Mehabatê teqe li xwepêşanderan kirin ku li pêşiya wê binkeya polîs kom bûbûn û slogan digotin. Kesek di nava xwepêşanderan de ji Rûdawê re got ku bi çekên saçmeyî Keleşînkofê teqe li xwepêşanderan hatiye kirin. Gule ber serê yek ji xwepêşanderan bi navê Şaho Xizrî ket û jiyana xwe ji dest da. Hera wêneyeke Şaho Xizrî dest tora medyaya Rûdawê ketiye ku piştrast dike gule ber serê wî ketiye. Her îro di xwepêşandanên Mehabatê de du kesên din jî hatin kuştin ku yek ji wan jin e û navê wê Kubra Şêx e. Polîs û berpirsên hikûmî li Mehabatê hetanî niha tiştek derbarê teqekirin û kuştina xwepêşanderan de negotine. Welatiyan di nav bajarê Mehabatê ji tora medyaya Rûdaw re gotin ku hêzên polîs, Sipaha Pasdaran û Îtilaat bi cilûbergên sivîl, bi demançê, kelaşînkof û çekên saçme guleyan berdidine bi welatiyan. Ev jî dîmenên birêkirina termê Kubra Şêx e ku ew jî yek ji wan sê xwepêşanderan bû ku îro di bûyer erza aloziyê Mehabatê de jiyana xwe ji dest da. Îro li Mehabatê rewş gelekî aloz bû, hêzên emnî ku bi hem pêkhateya Besîc, Sipah û Îtlaatê rastexwe gule berdane xelkê, di encama van gule berdanan de teqekirinên hêzên emnî de sê xwepêşander hatine kuştin ku yek ji wan jin e Kubra Şêxe ye ku yek jî Zanyar Ebûbekirî ye û yek jî Şaho Xizrî ye. Ya ku me niha jî dît ew jî bi rêkirina termê Kubra Şêxe ye. Her wiha gelek kes jî birîndar bûne ku heta niha amareke rast li ber dest de nîne lê dibêjin hejmara birîndaran heta niha 26 kes in lê gelek kes birîndar bûne lê ji tirsa desteserkirinê ji aliyê hêzên emnî ve newêrin bişine bo nexweşxaneyan. Eva kombûna xelkê Mehabatê ye. Dema birêkirina termê Kubra Şêxe ye ku xelk ji bo wê jî kom bûne. Di xwepêşandanên îro yên Mehabatê de 26 kes birîndar bûn. Gule ber serê yek ji xwepêşanderan keke û di nav bajarê Mehabatê de hêzeke mezin ya emnî bi cilûbergên medenî hatine bicîkirin û di nav serbazgeha Mehabatê de amadebaşî hatiye ragihandin. Di xwepêşandanên îro yê Mehabatê de welatiyan ew tablo jî şikandine ku navê Komara Îslamî li ser wan heye. Her îro li seranserî Mehabatê li Meydana Çarçira, Meydana Azadî, Parka Seyîd Qutib, Felekeya Sihet, Taxa Piştepe, Çarriyana Mewlewî, Mela Camî, Meydana Ardî, Sêriyana Hafiz, Meydana Bilal Hebeşî xwepêşandan hebûn. Li Meydana Sihet ya bajarê Mehabatê bi keleşînkofan teqe li xwepêşanderan hate kirin. Herwiha kelanterî 11 hate dorpêçkirin û di nava binkeya polîs de teqe li xelkê dihat kirin. Herwisa êrişî ser çend fermangehan û saziyên hikûmetê di nav bajarê Mehabatê de hate kirin û agir berdane binkeya polîs. Xwepêşander derbasî nav avahiya qaymeqametiyê bûn lê ji aliyê hêzên Spaha Pasdaran teqe li wan hate kirin û neçar bûn ku paşve vekişin. Herwisa polîs tevahiya otomobîlan pişiknîn dike ku dikevine nav bajarê Mehabatê yan jî ji bajarê derdikevin. Eva jî dîmenên dikan û bazarê Mehabatê ne ku îro bi taybetî yê banka bûne, Banka Millî ye, Banka Sipeh e ku hinek çend bankên din yên ehlî jî henin. Herwiha îro li Mehabatê êrişî ser bankekî jî hatibû kirin ku ser bi Spaha Pasdaran bû li gel vê yekê ku hinek firoşge yan jî kompaniyên firotinê ku ew jî hemû ser bi yên Spaha Pasdaran bû. Li Mehabatê îro ev dîmenên îro ku belav bûne yek şewitandina yek ji wan bankan e ku xwepêşanderên nerazî li Mehabatê îro êrişî ser hinek avahî û saziyên hikûmî kirin ku bi taybetî gelek ji wan yên ser bi Spaha Pasdaran bû. Herwiha rêkên ku der diçine derveyî Mehabatê jî ji aliyê hêzên emnî ve hatine girtin yan jî ew otomobîlên ku ji Mehabatê derdikevin yan jî derbasî nav Mehabatê dibin bi hûrî têne pişiknînkirin. Wek me got li dîmenan de jî hûn dibînin eva jî keseke ku li ningê xwe de birîndar bûye ewa jî parçeyeke gule ye ku Ber ningê wî ketiye ji ber ku îro hem keleşînkov hem tebance hem jî sîlahên saçmeyî li dijî xwepêşanderan hate bikargirtin li bajarê Mehabatê. Di encama vê de heta niha sê xwepêşander piştrast bûye ku hatine kuştin, navê wan jî belav bû. Lê hejmara birîndaran herçend ku bi temamî nehatiye belavkirin ji ber ku gelek kes. Ku birîndar in ji tirsa desteserkirinê neyêrin bişine nexweşxaneyan xwe derman bikin. Loma amar zêde berdest nakeve amara deqîq lê ya ku hatiye piştrastkirin nêzîkî 26 kes birîndar bûne. Aloziyên bajarê Mahabatê heta niha jî berdewam dikin. Hevdem li gel Mahabatê li çend bajarên din jî yên Rojhilatê Kurdistanê li her pênc parêzgehên Rojhilata Kurdistanê ev alozî xwepêşandan û nerazîtî berdewam dikin. Her wiha li bajarên din yê Îranê jî ev xwepêşandan îro bi dirêjayiya rojê hebûn.